Ji bajarê Hesekê bi xelekek nû re a bernameya Pirsa Me Xelata We careke din dema we xweş bê. Em ê îro gera xwe li bajarê Hesekê bikin. Di nava niştecihên wê de bigerin, pirs û xelatê xwe em ê bi wan re parve bikin. Lê belê em niha bi hev re nas bikin bê me çi pirtûk ji vê xelekê re amade kiriye. Herêma Rojhilata Navîn li seranserî dîroka xwe rastî şer, êrîş, ceng, her wiha operasyonên qirkirinê ku mirovan li dijî hev pêk anîne hatiye. Di van şeran de kiryarên ne mirovî pêk hatine, mîna kuştin, komkujî, talankirin û wêrankirina gund, bajar, şûnwar û cihên dîrokî, her wiha destdirêjiya li ser rûmeta mirovan û kolekirin, bi taybetî kolekirina derheqê jinê de. Gelo raz û sedema van hemû pêkanan di Rojhilata Navîn de çi ye? Çima komên mirovan van şer û cengan li dijî hev pêk tînin û dixwazin hev qir bikin? Gelo têkiliya vê yekê bi binyadeke îdeolojiya van koman re heye? Yan sedemên din girêdayî tirsa wan a li ser siberoj û çarenûsa wan hene yan jî sedemên din ji bilî van hene? Her wiha çawa dikarin ji vê aloziyê û ji van pêkanên qirkirinê derkevin? Ev mijar bi giştî û bi berfirehî di pirtûka bi navê Îdeolojiya Qirkirina Nijadî li Rojhilata Navîn de tê lîkolînkirin. Ev pirtûk ji aliyê rojnamevan û nivîskar Dilşad Murad ve hatiye nivîsandin. Naveroka pirtûkê dabeşî çar beşan dibe. Di beşa yekem de binyadên îdeolojî yên rejîmên desthilatdar li Rojhilata Navîn bi hemû şaxên xwe ve tê şîrovekirin. Di beşa duyem de jî pergala navdewletî ya desthilatdar, û rola wê di domandina cengan li dijî gelan de şîrove dike. Di beşa sêyem de jî qirkirinên ku di Rojhilata Navîn de pêk hatine rêz dike û ji her alî ve lîkolîn dike. Her wiha di beşa dawî ango ya çarem de jî çareseriyên stratejî yên gelan li dijî van siyasetên qirkirina nijadî çi ne, diyar dike. Pirtûk bi zimanê erebî hatiye nivîsandin. Di sala 2019 de çapa wê ya yekem ji aliyê Weşanxaneya Şilêr ve hatiye weşandin û ji 188 rûpelan pêk tê. Piştî me pirtûka xwe niha nas kir, em ê pirsa xwe jî em ê nas bikin. Pirsa me ev e, Pêşengê Komara Mihapatê kî ye? Em ê vê pirsa xwe li gel xelatên xwe derbasî nava bajarê Hesekê bibin, niştecihên wê bibînin û yê ku bersiva rast dizanê jî em ê xelateke pêşkêşî wa bikin. Di heydê em bi hev re niha derbasî nava bajarê Hesekê bibin. Alo merheba ji te re. Ser çava. Çawa yî? Sax be xweş razî be. Xalo em pişî te nas bikin. Brahîm. Brahîm tu ji xelkê Hesekî? Ez ji Amûdê me. Ji Amûdê? He. Û tu li vir nişte cih yan tu li Amûdê? Ez îro hatime karê me heye. Ha tu hatî vê derê bi kar hatî. He. Ê de baş e. Karê te meşiya yan na? Karê min meşiyaye. Ê de baş e. De Amûdê xweş ev de. Ê Xwedê û. Gorî nêrîna te. Amûdê ev de. Her du jî xweş in. Her du jî. Ev jî em li gundê miftî ne dibim gilkê xweş e. Yanî rojava tu bi ku de here xweş e. Yanî yanî ku de rojava be xweş e. Kurd Kurdistan bi xweş e. Tu bêje tu nebêje ciheyekî wilo welatîkî yanî cihek lê ji dayik bûye xweştir e ne? Rast e anka ez jî gundê min li cem min xweştir e ji her du ciya jî. Gundê min xweştir be. Bes welatê min e ku bi xweş e. Yanî tu ji gundê Amûdê tu ne ji bajêr? Ez ji gunda me. Kîjan gund e? Gundê Xirbe Şiîbê. Xirbe Şiîrê? Şiîbê. Xirbe Şiîbê. He Xirbe. Ê mana xwe niha ji te re xweştir e, ji bo te û ji dinyayê hemû xweştir e. He ji dinyayê giştî xweştir e. He ji xwe wargeha yekî ye. Wargeha yekî rast. Ey tamam em pirsekê ji te bikin. Bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em dipirsin ê ku bersiva rast zanê em diyarîkê jî didin wana. Tamam. Pirsa me ev e, Pêşengê Komara Mehabad kî ye? Eê Komara Mehabad kî ava kiriye? Komara Mehabad Şehîd Qadî Mihemed e. Bê Şehîd Qadî Mihemed? Şehîd Qadî Mihemed e. Ew ava kiriye û neh meha jî ma Cemhûriya Qadî Mihemed a Mehabadê û yê pê vişkest. Komara Mehabad ji bo me yanî wek Kurda Yanî ji bo me tê çi wateyê? Mesela gorî nêrîna te tê çi wateyê? Dî yanî Kurdistan bû, Mehabad jî Kurdistan e. Hat em aneka jî vayê şoreşek ava ye. Îja înşallah bi ser ketiye. Dewek a Mehabad ji kes înşallah ev naşkê wê bi ser keve. Yanî tu dibê bersiva te Qadî Mihemed ava kiriye ne? Ê tamam em ê binêrin. Rast bê em ê xelatekî bidin te. Ne rast bê jî ji xwe em oxira xwe dikin em ê biçin. Saeta we xweş. Tamam baş e. Dizê te sax bê. Merhaba ji te re. Ehla wesehla ser çava. Çawa yî? Baş im sax hûn çawa ne? Sax bê. Em pêşî te nas bikin. Navê me Dilovan Yûnis e. Ez ji Hesekê me, Til Hecer im. Mihela mobaylata cem me heye. Ji xelkê Hesekê bi xwe yî? A rast e bi xwe ye. Tu li Hesekê çêbûye? A rast e li Hesekê çêbûm. Hesekê çawa ye? Xweş e nexweş e? Va va hûn dibînin gelekî xweş e yanî. A belkî em nexweş dibînin tu dibêjê va hûn dibînin. Na wela xweş e gelekî. Xelkê Hesekê gişî jî yanî xweş in. Ê niha ez me bêjim xweşiya Hesekê çi ye? Yanî çi tê de ewlo xweş heye meselen? Tiştê di Hesekê xweş e yanî wek dibêje mirovê tê de yanî gelekî ji hevdû hez dikin yanî giş hevdû nas dikin însanê ê gelekî kevin tê de ne. Muaşera wan gelekî bi hevdû re heye ji hevdû gelekî hez dikin ev mersele yê. Ê niha di vir de di Hesekê de hem hem Kurd hene hem Ereb hene hem Xiristiyan hene. Wek dibêje yanî Eşkalê wê gelek in ji mirova re yanî. Yanî ziman gelek tê di naskirin, diyanet, ol gelek tê di hene yanî ji bo wilo yanî. Di wilo di nav navbera we de têkiliyê we de xweş in nexweş in, carna jê meselen wilo pirsgirêk derdikevin? Destpêkê min ser got Hesekê ji bo wilo xweşbûna wê in û zimanê wê giş ji hevdu hez dikin. Meselen ereb bi, siryan bi, kurmanc bi heta in û diyanet bi jî yanî giş ji hevdu hez dikin. Ji bo wilo Ti meşakil dernakevin cem me yanî. Te got tu çi karî dikê karê mobaylata dikê ne? Mobaylê mihela mobaylata cem heye. Û xwendin tu xwendinê çilo ne? Ez giham bekelorya û min ji dev xwendinê berda. Geva te ji xwendina pirtûk artê? Rast e. Carna wilo tu dixwînê yanî? Her meselen her mehê înek vala dibim ez dixwînim yanî. Te bi kurdî dixwînê erebî? Bi her dua dixwînim jî. Bi kurdî û erebî her dua jî dixwînê. Temam. Em ê pirsekê ji te bikin, zanî be em ê pirtûkê bidin te, dibe? Dibe. Ne mişkile yî. Ê tamam. Te ji xwe bernama me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dike got zanî bi xelatekê din we xelata me jî pirtûkek e. Tamam. Pirsa me ev e. Pêşengê Komara Mehabad kî ye? Qadî Mihemed e. Qadî Mihemed e. Ez dibêjim. Tu jê bawer yan? Ez nas dikim no dewleta Mehabad li Îranê bû. Qadî Mihemed ew belkî. Yanî tu dibê ew e. Hewce dike ez xeyarata bidim te yan tu ser wê dimînî? Dikarî jî bidime. Ê temam. Ez ê ji xwe zaten Qadî Mihemed nav de heye. Şêx Seîd, Seyîd Riza, Qadî Mihemed û Mehmûdê Berzencî kîjan ji van heye? Yanî di bersiva xwe diguherê yan tu ser wê dimînî? Na ez orta di dua de şaş dikarî disa ji min re bêje disa? Şêx Seîd, Seyîd Riza, Qadî Mihemed û Mehmûdê Berzencî. Ew dibêjim Qadî Mihemed e. Tu dibê Qadî Mihemed e. Ê tamam. Me got heke rast bê em ê xelatê bidin te. Heke şaş bê ji xwe. Em em şansê dawî bidin te. Yanî tu vê bawer î. A jê bawer im yanî zîdî wî tune bû. Yanî tu naguherî, tu bersiva xwe naguherî. Na. Tamam, tamam baş e. Em ê jî ser vê bimînin. Tamam baş e. Spas dikim. Spas dikim. Sağ ol. Merheba ji te re. Ser çava gelkî bi xêr. Çawa yî? Sax be Xwedê ji te razî be Xwedê re xêr. Em pêşî te nas bikin. Kamîran im. Kamîran tu ji Hesekê yî? Ez ji Hesekê min li Qamişlo rûdinêm. Tu ji Hesekê tu Qamişlo rûdinê û tu li Hesekê çi dikî niha? Ez li Hesekê ez hatim mêvanî. Tu hatî mêvandarî. Ez hatim mêvandarî. Tê vegerê yanî? Ez ê dîs vegerim înşallah. Ê çawa tu ji Hesekê û tu li Qamişlo niştecihî? Ez wir reheta min xweştir e. Karê min li wir e, îşê min li wir e, ez li wir kar dikim. Tu çi karî dikî li wir? Xwedê ez parastinê dikim. Karê parastinê. Ê baş e karê we baş e heta niha? Elhemdulillah şikur ji Xwedê re. Ê tamam baş e. Em jî hêvî dikin. Sax bî Xwedê ji te razî be. Li gorî te Hesekê xweş e Qamişlo? Ê wala bi rastî li cem min ji Qamişlo xweştir e ji Hesekê. Wexta ku xweş baye min te ji mala xwe nediqeriya ez dil çima. Hemî te dibêje tu dibê Qamişlo ji Hesekê xweştir e? Erê rast. Ê em na wargeha te tu li vir çêbûyî yanî. Ev cihê ku yek lê çêbûyî xweştir e. Bes yanî tu bil'eks dibêjî. Yanî hev ev ne warê min î ê tenduristiyî jî ez ji Amûdê bi xwe min ji Amûdê me. Yanî warê min pir. Tu ji Amûdê yî. Tu li Hesekê çêbûyî û tu Qamişlo niştecî yî. Deverek nehiştî ye. Ê tamam baş e. Kerem tu sax be. Em pirsekê ji te bikin. Ji xwe bernama me navî pirsa me xelata we ye. Ê em pirseke dikin ê ku dizanîbê em xelateke didin wan. Înşallah bi xêr û xweşî. Dema pirsa me ev e, Pêşengê Komara Mehabad kî ye? Qadî Mihemed e. Qadî Mihemed e dibêjê. Qadî Mihemed ez dibêjim. Jê bawer î? Ez jê bawer im. Ku rast e em ê xelatkê bidin te. Ez jê bawer im. Şaş bê em xatirê xwe Na ez bawer im Qadî Mihemed e. Ê tu çi derbarê Komara Mehabad jî dizanî ji bilî ku kî ava kiriye? Ji bilî ku ava kiriye yanî cumhurî bû ser şer pev çû çêbû Qadî Mihemed ser hat şeniqandin. Yanî ser cumhuriyê Qadî Mihemed canê xwe jiyana xwe di wir di ber da yanî û pişt re enfal çêbû ev muşkîle ez nizam zimanê we te xweşik bêjim. Nabe bi rehetî bêje. Yanî pişt re hacirîn û Xayintî di wir di mesele çêbûn û vegeriyan Kurdistanê û Iraq û neqeba wê xayintî çêbû. Yanî bi xayintî heta ku bi cumhurî ketî yana nediket. Tê ji bo me Kurda Komara Mehabatê yanî tê çi watê gerek em çi bikin hetanî em xwedî lê derkevin. Xwedê ege em Kurd bi xwe nebin yek em xwedî lê dernakevin. Ma ne divê pêşî ku em Kurd bi yek bin heta em xwedî li her tiştî derkevin. Em li vir jî û li her çar parçeyê Kurdistanê. Gam Kurd li hev nebin yek em ti carî em nabin xwedî xwe û tiştekî. Tamam mana xwe li gorî gorî tu dibêjê bersiv Qadî Mihemed e. Bersiv Qadî Mihemed e. Îca hege Mihemed Pîranî hebe ji ez nizanim. Tamam navê binêr rast bê em ê bersiv xelatekê bidin te şaş bêjî ji xwe em ê ya rast ser bêjin agahiyekê bidin te. Bi kun me agahiyek ya min. Tamam baş e spasiya te dikin. Sax bî. Sax bî. Merheba. Merheba ji we re. Merheba. Çawa yî? Baş e sax be. Em te nas bikin. Navê min Meryem e, ez ji vê re ji Hesekê im. Tu ji Hesekê yî? Rewşa Hesekê çawa ye? Xweş e nexweş e? Wala baş, xweş hewkek. Xweş e Hesekê. Te tu dibî tu li vir kar dikê yan? Ez li vir kar dikim. Karê vê derê çawa ye? Sûk çawa ye? Xwedê hez vir kar carna wextê eyad ma eyad munasebata hebe heye û wekî din hebkekê hino heseb şixul heseb millet wan. Yanî wek niha di va rojê niha de tu dibê şixul kêm e yanî? Ana leno munasebat tişt nemanî hebkek tişt kêm bûn ji bo lo. Te zû de di vir de kar dikî? Na neh teqrîben. Yanî ew bû çiqas teqrîben? Şeş meh teqrîben, şeş heft meh. Şeş meh. Beriya niha te ev kar kiriye yan cara yekê ye? Na min berê kar kiriye bes ne li vir. Li ku derê? Libnanê. Tu li Libnanê bûyî. Ku der xweş e Libnan ev der? Na Libnan. Ma ev der nexweş e ma ne li vir çêbûye? Wê ez vir çêbûbûm bes ne li vir e. Ji bo min ji çûkaniya xwe ez li wêrekê min ser wêrekê Saûdî bûm. Ê temam. Tu xwendinê çilo ne? Xwenda pirtûk kitêba wan e? Li wêrekê Libnanê min dixwend bes ez hatim li vir ez wextê ez hatim li tescîl xelas bûbû û min xwe nesiciland. Ji bo hilo an ez naxwînim tişkî. Yanî dibistan te li Libnanê xwendiye? Libnanê wan dixwendim bes li vir nahîn. Xwenda wî tê çawa ne zehmet e? Belê zehmet bû hebkekî. Bes ino baş bûn, telîma yê gelkî baş bû. Demek te li vê derê te nexwendiye, te li Sûrî nexwendiye? Na. Wekî din yanî kitêb ma wana tu dixwînî yanî? Ez dixwînim. Min bes hatim vir ana na leno ana kar dikim bes Libnanê min dixwend yanî. Ê tamam. Em ê pirsekê ji te bikin. Tu bersiva yê rast zanîbê em ê pirtûkekê bidin te, em ê kitêbekê bidin te, tu dikarî wêne bixwînî. Heke te şaş kir jî ji xwe li me bibûre. Dibê? Hiç pê nayê adî. Tamam. Komara Mehabad, Cumhuriya Mehabad kî ava kiriye? Pêşengê wê kî ye? Çilo yani min re îhtîmala hebî. Cumhuriya Mihabat kî ava kiriye yanî pêşengê wê muesisê wê kî ye? Ez ê çar xeyarata jî bidim te. Tamam? Ya rast kîjan ji wa bê tê wê hilbijêrê. Tamam? De baş. Ya yekê Şêx Seîd, dido Seyîd Riza, sisê Qadî Muhemed, çar Mehmûdê Berzencî. Mehmûdê Berzencî niza çi? Na ê siya navê çi bû? Ê siya. Ez ji ser vegerînim. Tamam. Şêx Seîd, Seyîd Riza, Qadî Muhemed û Mehmûdê Berzencî. Qadî Muhemed. Tu dibê Qadî Muhemed. Tu jê bawer î? Ê? Me got rast bê em ê xelatê bidin te. Şaş bê ji xwe gerek tu xelatê bidî. Tamam. Tamam. Yanî ya dawî tu dibêjî ew e. Yanî ti agahiyê te, malûmatê te ji ser Cumhuriya Mihabat hene? Na, ne gel na. Bes em dibêjin beqlê me ew. Yanî li gorî malûmatê te tu dibê ew e. Tamam. Em ê binerin. Rast bê em ê xelatê bidin te. Ne rast bê ji xwe tu li me negirê ya. Tamam baş e. Çikî tu dibêjî? Na, spas. Tamam, spas xweş. Ew merheba ji te re. Çawa yî? Merheba. Hela ser çava. Çawa yî? Sax bi Rebî ser çava. Em te nas bikin? Ez Ehmed im. Tu ji Hesekî? Na welat ji Amûdê me. Tu ji Amûdê hatî vir çi? E, wela ez hatim şixulekî. Ha, karekî te li vê derê heye. Karekî min heye ser çava. Yanî tu xilas kir tê vegerê? Erê wela ez îro vegerim înşallah. Ji xelkê Amûdê bi xwe yan tu ji gundayî? Na ez ji Amûdê bi xwe me. Ya bi çi be ew xelkê Amûdê hemû hatine vê derê em çima? Wela bi xwe îro ez bi şixulekî hatim ê me. Tişkî yanî tişkî tişkî derûrî bû teqrîben dikar bêjim. Gelek gelek ji karê we hene em rastî çend heba hatin ku em ji Amûdê hatine vê derê. Erê erê wela na caran şixulê me rol vê dekê çêdibe. Ê me bi xwe şixulê min vê dekê heye îro û. Yanî te got tu ji xelkê Amûdê bajêrî ne? Ha ez ji Amûdê bi xwe me. Amûdê xweş e Hesekê. Wela kîfa min ji Na bera me de ha. Ji kîfa min ji her duwar tê bi seraha. Ê me xwendina min li Hesekê bû. Min li Hesekê xwend û ez ji Amûdê min xwe tedî destê me roj Amûdê nabe. Te xwendin li Hesekê qedand. Te çi xwendiye? Ez hendesa medenî, ez muhendisê medenî me. Hendesa medenî. Te xilas kir qedand? A elhemdulillah min xilas kir majîster jî seciland. Ey tamam baş e pîroz bê û serkeftinê ji te re Sax bê, sax bê saeta we xweş be. Sima nas nekir bi xêr. Em televîzyona ez têr kin. Bernama pirsa me xelata we. Em pirsekê dikin. Ê ku bersiva rast dizanê em xelatekê didin we. Em ê pirsekê jî ji te bikin niha? Yella ne mişkile ye. Tamam. Pirsa me ev e. Pêşengê Komara Mihabad kî ye? Komara Mihabad, Cumhuriya Mihabad kî ava kiriye yanî? Wallah ez bi xwe di ke ke tarîx ez girkî tê di ne jê hatî me bes nizam Qadî Mihemed? Tu dibê Qadî Mihemed e? Nizam wallah nizam fikra min li ser tune bi seraha. Em bersiva bidin te yanî çar xeyarata bidin te hewce dikê? Ne mişkile ye bes bi xwe fikra min li ser tune dikar bêjin ne mişkile ye. Tamam. Bersivê me ev in, çar in ji xwe, ya yekê Şêx Seîd, dido Seyîd Riza, sisê Qadî Mihemed, çar Mehmûdê Berzencî. Kîjan ji vana ye? Welleh bi rastî ez cewabekî wilo bi te dim ez nikarim yanî ji ber tu bi seraha fikirê li cem min tune yî li ser mewdûa niza. Tamam yekê ji wana bêje me çar dan te me ji ser hêsan jî kir. E yella ka dikar wan biîdîne. Ez ji ser vegerînim. Şêx Seîd, Seyîd Riza, Qadî Mihemed, Mehmûdê Berzencî. Şêx Seîd? Lê Şêx Seîd e. Şêx Seîd? Şêx Seîd te got? Şêx Seîd, Seyîd Riza, Qadî Mihemed û Mehmûdê Berzencî kîjan ji vana ye? A ewel te got? Me got Şêx Seîd. Tu jê bawer î? Welleh niza ez mişter got ez wilo zêde di tarîx de neşê ne zêde yanî. Ey tamam. Ya dawî ji me re bêj ji bo ku em ser wêna bimînin. Bira ew be, bira ewel be. Ya yekê Şêx Seîd. Xelas. Rast bê em ê xelatê bidin te. Şaş bê ji xwe tu li me bibûrê. Yala ne mişkile ye. Tamam. Çi temam şêx. Ê da baş em spasiya te dikin. Ser çava. Hele ser çava. Ser çava. Merheba. Merheba. Serçava. Çawa yî? Baş sabit. Çawa yî? Wey sabe em te nas bikin pêşî. Navê Mihemed e ji Terbespiyê me. Mihemed tu ji Terbespiyê nav te bixêr? Dilgeş ji Terbespiyê. Tu jî ji Terbespiyê. Hûn her du xêr hûn hatine Terbespiyê. Em hatine Hesekê dixwînin. Çi dixwînî? Meheda Tîqanî Hendesî. Sala çend e? Sala ewel. Sala destpêkê ye. Ne zehmet e ji te re wekû sala Xweş e. Xweş e. Tê çi dixwînî? Ez jî okey. Hûn her du bi hev re ne? Erê bi hev re ne. Hûn her du jî ji Terbespiyê ne. Hûn her du jî xwendine û sala yekê ye. Hûn her du wek hev in. Belê. Hûn her roj diçin û tên yan? Na me xeyîn li vê dekirê kiriye. We xanî li vê derê kiriye. Her çiqas hûn çin malê? Her isbu'ekê ku îmtîhan hebin em dimînin. Ku ezmûn hebe hûn dimînin wekî dî hûn dibin. Li vê derê zehmetiyê wê na hene tiştek ji we re? Xwedê zehmetiyê wê tişt biha ne. Ji te gidî ji nî. Wekî dî xwendin, xwendin ji we re ne zehmet e? Na xweş e. Ji te re? Xwedê na na xweş adî. Xweş e ji te re. Yanî tu dibê tê sal bi sala xwe der? İnşallah. Tu tu jî hatî xwe bawerî. Hûn her du jî. Tamam baş em jî hêvî dikin hûn serkevin. Em ê pirsekê ji we bikin ji ber ku hûn jî hatî ne gerek hûn bersiva pirsa me dizanibin. Bernama me pirsa me xelata me we ye navî wî. Em pirsekê dikin ê ku bersivê dizanê em xelatekê didin we. Xelata me jî pirtûkek em diyarî didin. Tamam hûn jê re hazir in? Tamam. Pirsa me ev e. Pêşengê Komara Mahabad kî ye? Cumhuriya Mahabad pêşengê wê kî ye? Kî daye avakirin? Pêşengî pê bifikire. Dijî. Pêşengê Komara Mahabad. Komara Mahabad kî ava kiriye? Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî. Em xeyarata bidin we nexwe. Em ê çar xeyarata em hinkî ji we re hesan bikin temam. Çar bersivê me hene yek ji wana rast e. Şêx Seîd, Seyîd Riza, Qadî Mihemed û Mehmûdê Berzencî kîjan ji vana ye? Qadî Mihemed. Qadî Mihemed ya Kursarî ava kir ne Seyîd Riza. Qadî Mihemed. Tu jî dibê Qadî Mihemed. Hûn jê bawer in yan? Ka ya ê dua çi bû? Qadî Mihemed û Seîd. Em ê dîsa dubare bikin ji we re. Şêx Seîd, Seyîd Riza, Qadî Mihemed û Mehmûdê Berzencî kîjan ji vana ye? Qadî Mihemed. Qadî Mihemed. Yanî tu jî bersiva tu jî heman bersiva wî ye. Na na bes Qadî Mihemed ya Kurdistan sayê ava kir. Cumhuriyet Mahabad. Navî çi bû? Qadî Mihemed. Qadî Mihemed. Qadî Mihemed. Ya dawî. Hûn zanibin em bê bers rast bên bê ber xelatekê bidin we. Şaş be jî ji xwe em ê agahiyekê bidin we. Tamam? Ya dawî. Ez şansê dawî didim we. Heke hûn ji bersiva xwe ne bawer bin. Na xilas. Ya dawî. Ya dawî. Ya te jî. Seîd. Seîd. Yani yekê ji wana bêje bê. Seîd. Şêx Seîd. Şêx Seîd. Tu dê Şêx Seîd, tu dê jî Qadî Mihemed. Xelas ya dawî. Em ser wê bimînin. Temam baş e. Yekî ji we rast be em ê xelatekê bidin wan. Temam. Ji xwe her du jî heke şaş bin me bibirre em ê her tamam. De baş e. Spas dikin. Rast e bersiva te Qadî Muhemed Komara Mehabatê daye avakirin û em vê xelatê jî diyarî didin te pîroz be. Sax be ser çavê me. Xwedê bi we re bê xatirê we ser çav. Bersiva te rast bû. Qadî Mihemed bersiva rast e ji xwe yanî tu ser wê mayî xelas te ya dawî got. Bersiva me xelata me jî ev e. Ev pirtûk e û em vê pirtûkê li te pîroz dikin. Sax be, saeta we jî xweş be gelekî. Wey sax be, tu her hebî. Saeta we jî xweş be, sax be. Bi xêr biçê. Ser çavê. Belê rast e Qadî Mihemed Komara Mehabatê daye avakirin. Xelata me jî ev pirtûk e. Em didin te pîroz be li te. Xwedê ji we razî be, saeta we tev da xweş be. Serkeftin be inşallah ji me Sağ ol. Te her hebê. Bi xêr biçê. Meryem bersiva te rast bû. Qadî Mihemed ew pêşengê Komara Mehabad e. Ev jî xelata me ye em didin te pîroz bê li te. Saet xwe te xweş. Xatirê we. Xatirê we. Mihemed, bersiva te rast bû. Bersiva te şaş bû. Ne ne şex. Destpêkê te got bes vê dawiyê te guhart. Ya te ya te rast e. Qadî Mihemed Komara Mehabatê ava kiriye. Pêşengiyê wê ew e. Ji bo em xelata xwe didin te. Tamam ev pirtûk xelata me ye û em pîroz dikin te. Ji xwe te jî agahiyek girt û em bi hêvî ne xwenda xwe de jî hûn serkeftî bin. Hûn bi xêr biçin. Tişkî dî dibêjin? Saeta xweş serê. Tamam bi xêr biçin. Çileya sala 1946 an de li Rojhilatê Kurdistanê Komara Mihabatê hat ragihandin. Komara Mihabat wekî vîna gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê bi pêşengtiya Pêşewa Qazî Mihemed hat ragihandin. Komar 11 mehan berdewam kir. Di 15 Berfanbara heman salê de di encama bêbextiya dewletên navnetewî bi vê komarê re komar hilweşiya. Qazî Mihemed pêşengê Komara Mehabadê di 31 sala piştî wê de ango sala 1947 de li meydana Çarçirayê hat bidarvekirin. Ji ber ku Kurd bû, nasnameyeke Kurdî diparast û statuyeke Kurdî da avakirin. Heman komplê ku li ser hemî pêşengên Kurd de hatin kirin, derheqê Qazî Mihemed de jî hat kirin. Qazî Mihemed beriya ku şehîd bibe di wesiyata xwe de van şîretan li me dike, Yekîtî û hevgirtina xwe xurt bikin, bi xwendin û zanînên xwe pêş bixin, bera dijmin bi hesanî nikarîbe we bixapîne. Her wiha xwe radestî dijmin nekin û baweriyê bi dijmin neynin, ji ber dijmin dijmin e ne cihê baweriyê ye. Her wiha vê jî dibêje, Îxanetê li hevdu nekin, ji ber îxanet ne mirov ne Xwedê wê efû nake. Qazî Mihemed mîna pêşengekî pêwîst e ku em di dema me ya îro de em xwedî li wesiyata wî derkevin, şîretên wî pêk bînin. Di vê xeleka xwe de me xwest balê bavêjin li ser Komara Mihabatê û pêşengê wê Pêşewa Qazî Mihemed. Bi pirsa Pêşengê Komara Mihabatê kî ye? Em derbasî bajarê Hesekê bûn û me bi niştecihên wê re pirs û xelatê xwe parve kirin. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe. Ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû bimînin bendî me, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.